Ez derketim derve Amedê cardin û niha ez li milê alê Erxenî li derdora pira devegê çidîme û ez ê wisa têk hev me ketime vê riyê bi rastî ketime vê riyê ev riya diçe nava erdan nava zeviyan ez jî wisa ketime ka Min got hinekî biçim ka bê çi heye çi tune li pêş berîm. Wala tev kevirin ji ber ku ne tirê ye min dil tune ye zêde biçim lê ka ez binerim ama di navbera van kevira de zirarekê nedime motorê. Yani niha ez bixwazim bizîvirim jî zehmet e ji ber ku ev kevir mezin in û ev ne rê ye ji xwe. Belê ewsa divê ripî rastê de ez hewl bidim berê motorê xwe bizêvrînim. Ew der cînê xweş xuya dikin ama ez nikarim biçim. Ez ê wisa Çend gava ka peya biçim vê motor ev rê ne riya ku meriv motor têxê. Kevirê hatine paqijkirin ji ber wê ev der ne xerab e. Merheba qewet be ji wer. Sax bî em dikarin têkevin hundir. Bi pera ye? Bi çiqas ye? 50 milyon. 250. Ma ev taybet e yan heye belediye ye? Milli eğitim e. Tamam. Ev ez bawerim berê ê şaredariyê bû. İhtimalek mezin qayim dewrî Milli Eğitimê kiriye û Milli Eğitim niha ji bûna ku meriv biçe bêhna xwe berde li wir 250 lîra dixwaze.